Silava Xwedê li ser we be xwişk û birayên delal û temaşevanên qedirbilind. Em îro gihîştin Eydiya Remezanê. Ew Remezana ku dilan tenik, wîjdanan hîşyar dike. Bala dewlemenda dikişîne ser halê feqîr û neçaran. Hisa alîkariyê di mirov de peyda dike. Bi vî awahî mêzîna civakê pêk tê. Ev meha ku hinek exlaqên nebaş wek kîn û nefretê, dijminî û ezîtiyê ji holê radike. Dibe wesîle ku civak bi awakî bexteyar bi hev re bijî. Belê ev meha ku ferziyeta wê bi Quran û sunneta Pêxember aleyhîsselam hatiye îspatkirin, doh qediya û îro jî em cejna xwe pîroz dikin. Ev demsala ku bi qendîla dest pê kir, bi sêmehan domand û bi Remezanê jî dawî lê hat, demsalek pir qedirbilind û mubarek bû. Di vê demsalê de tiştên me bi dest xistine wek îbadet, exlaqê baş, paqijî, alîkariya neçaran, sila rehmê li eqreba û cîranan em vana terk nekin. Di piştî vê mehê de jî eynî van exlaqana bidomînin. Her çiqas li nefsa me giran were jî em cehda xwe ji dest bernedin û van xuyên qenc dev jê bernedin. Em vê jî ji bîr nekin ku mirov karekî bi pîlan û program bide ber xwe, di encamê de dîtina bedelê wî karê qenc mirova dilxweş dike. Çawa dilxweş e mamostekî fêda şagirtên xwe di civakê de bibîne. Çawa dilxweş e ku senetkarekî fayda senetê xwe di civakê de bibîne. Çawa dilxweş e ku baxçevanekî ku fêkî darên wî çikandine bibîne, her wiha mirovekî ku bi cehda xwe terka exlaq û xesletên nebaş bike û di civakê de bibe xwediyê rêz û hurmetê, ew jî dilxweş dibe. Belê, bi derketina meha Remezanê em terka van xeslet û exlaqê xwe yê baş nekin. Em vê jî ji bîr nekin ku çawa mirov di jiyana xwe ya madî de heroj heroj di saetên kifşe de muhtacê xwarin û vexwarin û razan û îstirahetê ye, her wiha ji bo bextewariya jiyana manewî jî mirov muhtacê girtina emrê Xwedê û exlaqê qenc e. Pêwîst e mirov emrên Xwedê tim di nefsa xwe de tetbîq bike. Wezîfeyên ku wî dane me pêk bînin û ji bîr nekin. Lewre exlaqê qenc û îbadet av didin jiyana mirovaya manewî. Mirov ku jiyana manewî dûr keve ji Şeydayiya xilas nabe, ji xerabiyan xilas nabe. Ji xwe sedemên xerabî û nepakiyan jî barbartî û hovîtî û wehşîtî ji çi tê? Ji bêmanewiyetê tê. Ku hirsa madî çavên mirov bigire, êdî ji berjewendiyê xwe yê şexsî bêtir mirov tiştekî din ê nafikire. Ku îcab bike Ji bo berjewendiyên xwe mirov kuştin û komkujiyan jî dike. Em gelek dîktatora dibînin ji bo dîktatoriya wan ji destê wan neçe ku çiqas li xelkê zulm dikin. Gelo boy hirsa madî nîne ku dagerkerên welatên miletên mezlûm bi sedsala li wan ewqasa zulmê dikin. Temaşevanên hêja. Îbadet jiyana mirov ya manewî ronî dike. Hizir û refahê dilxweşiyê dide mirov. Belê him di nava malbatê de û him jî di civakê de dilxweşî ye. Belê em van exlaqên qencên ku me di vê meha Remezana mibarek de girtiye, em piştî Remezanê jî dev ji wan bernedin. Him jî em hewl bidin ku wan exlaqana di nava civak û welat û hemî cîhanê de belav bikin. Em bibin alîkarê kesên xwedî îrada zeyîf, ne ku em careka din terka van exlaqê hanê qenc bikin û dîsa bizvirin ser rêya şaş, rêya pêşketinê. parastina bidestxistina ye. Lewra mifta zêrîn dewama xizmeta ye ne terkirina wan e. Însan bê'tibara afirandinê dixwaze xûy û xesletên xwe yên hînbûyî bidomîne, wan tekrar bike. Lewra terkirina wan xûyan li mirov zehmet tê. Boy wî ye ku pêşê me gotine xûyên şîrîn, heta hin cih divê kurmê şîrîn heya pîrîn. Bi tabîreka din mirov dikare bêje ku însan êsîrê xûyên xwe yên hînbûyî ye. Ku mirov di bin tesîra civak û hevalan de bimîne, her çiqas bixwaze xwe biguhere jî, belku bi nezanîn an jî bi nedîtin gav bal tiştên xerab ve davêje, vaya jî pêşî zirarê dide nefsa meriv û dû re jî zirarê dide civakê. Belê, însan di karekter û qabiliyeta kirina karên baş û nebaş de hatiye afirandin. Yanî mirov bixwaze dikare karên baş û bixwaze dikarin karên nebaş bike. Xwedayê Teala ev quweta daye lê mirov xwedî îradeyê ye. Kîjanê bixwaze ewî pêk tîne. Gerek em baş bizanibin ku çi bike wê ew jî bibîne. Belê, tu çi bikî tu yê wî jî bibînî. Xweda wiha ferman dike, Kî bi qasî misqalê zerre Xêrê jî bike wê bibîne, kî bi qasî misqalê zerre şerrê jî yan nebaşî guna jî bike wê bibîne. Di gelek ayetan de jî Xwedayê Teala emr û tewsiya kirina xêrê dike. Her çiqas qabiliyeta her du karakteran dabe mirov jî lê bala wî li ser xêrê ye. Helbet kî xêr bike ew ê mukafat û Û kî jî şerê bike ew ê cezayê xwe bibîne. Em vê jî bizanibin ku Xwedayê Teala ji quweta mirov zêdetir bar nedaye ser pişta mirov. Meha Remezanê wek mînakekî ye, însanekî ku sax bilem be, nexweş nebe, quweta wî hebe digire, wek mînak meriv dikare bêje ku nexweş be uzrê wî hebe, ayet heye dikare negire. Xwişk û birayên delal, cejn bi mana kêfxweşî û dilxweşî ye. Cejn yekîtî, biratî û hezkirin e. Cejn bi mana efûkirinê ye. Cejn bi mana ziyareta dost û heval û eqreba ye. Cejn bi mana alîkariya neçara ye. Rojên wiha ji xwe re bikin wesîle, destê hevdû bigirin, hevdû efû bikin, sileyê rehmê ji bîr nekin, dost û heval û eqreba û extiyar û nexweşa ziyaret bikin, duayê mezina yê dê û bavê xwe bigirin, alîkariya feqîran û ya neçaran bikin, wan ji bîr nekin, destê biratiyê bidin hev, bibin yek, hezkirinê di nava xwe de belav bikin, Xurt bikin, duşminiyê rakin, hevdu efû bikin ku Xwedayê Teala jî li me were rehmê, me ji bindestiyê, ji feqîriyê, ji perîşaniyê xilas bikin. Bi vê minasebetê ez cejna we hemî temaşevanan, guhdaran, hemî xwişk û birayên delal, hemî gelê me, hemî alema Îslamê pîroz dikim, ji Yezdanê dilovan hêvî dikim ku Rojên wiha bibin sedemê biratî, yekîtiya me, bi hêviya cejnên azad di welatê azad de hûn tev bimînin xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin bi xatirê we.